Li ser bendava berxwedanê ez ê ji we re behs li çîrokeke geleke xweş bikim. Li vir ji xelkê heye ku her kesek tê bi tena xwe tê. Lê îro malbatek bi giştî hatiye. Jin û hevjînê xwe ji bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ne û hatine li ser bendava Tişrînê da ku nobeta li bendavê bigirin û piştgirtiya xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Yekîneyên Parastina Jin YPJ re bikin. Navê hevjîn Raman Îsmaîl û navê hevjîna wî jî Merwa Mehmûd e. Merwa ez ji cem te dest pê bikim. Ji bo çi tu hevjînê xwe bi hev re hatin? Moralê we çi ye? Gelkî kêfxweş im hevjînê xwe re ez hatime vê dê. Hêviya her kes werê vê dê kes dilê xwe de nehêlê û serkeftin ya me ya. Baş e gelek spas. Ez li vir jî nêrîna te bigirim. Rastî jî hestekî cuda ye. Meselen gel tê dibêje ê ku tê ser bendavê yek yek tê. Malbatî nayên. Lê îro tu hevjîna xwe bi hev re hatine. Hestekî çawa ye? Moralekî çawa ye? Xwedê rastî me xwest em bine nemûne ji hemû gelê Cizîrê re yê Rojava re ji bo em piştgiriya şervanê xwe bikin yê çeperê şer de. Rastî bendava Tişrînê yani bendaveke gelkî xweş e. Nabe em ji çeta re bihêlin. Divê heta dawiyê em ber xwe bidin em vê bendavê biparêzin. Rastî ev bendav be bendava şehîda. Çima tu hevjîna xwe bi hev re hatin? Xwedê rastî me xwest em dubare dikin yanî em bine nemûne ji her kesî re yanî ev bindavanê ne bindaveka em bêjin partiyekî ve girêdaye ev bindavanê ku ku bikevê wê rastî bê bendoreke zehmet bê ser rojava yanî ev divê em heta dawiyê parêzin me xwest em werin ji bo em bendavê parêzin heta dawiyê. Te xwest hûn tecîh bikin ji bo her kes bibîne û malbatî were êdî. A rast em dixwazin her kes were tevlî berxwedanê bibe rastî ev berxwedana ne nabe sedê bendavê ber. Her hebî gelek spas serkeftin bê ji bo. Gelek spas em jî gelek spasiya kanala Ronahî dikin ji bo şibandina wê ji destpêka berxwedana Tişrînê ve û serkeftinê ji we re dixwazin. Gelek spas.